Doktor Ridwan Muhammed pijîşkê ji dayikbûnê ji Qamişlo li gel min e. Doktor Ridwan tu bi xêr hatî. Em behsa wê yekê dikin ku zarok gelekî kêm ji dayik dibin, yanî rêjeya ji dayikbûnê kêm bûye, rêjeya mirinê zêde bûye. Sebebên sereke çi ne doktor? Dem baş Dilbixwîn, çone baş in. Şixulê me jî kêm bû, şixulê me jî kêm bû. Ya şixulê we jî kêm dibe eger zarok kêm çêbibin. Em mixabin ev xwe piştî krîza Sûriya rastî ke jî kê gelek jêdayikbûn gelek her jî gelek wîladet jêdayikbûn gelekî kêm bûn. Ne bes kêm gelek zewac xwe kêm. Gelek sedemên ek sedemên ek civakî hene. Sedema civakî ya gelek jê nû xort ji welat gelek jê koçber bûn. Xortê Sûrî giştî û taybetî Rojava jî gelek jê koçber bûn. Rêjaya ya avakirina malê ya zewacê kêm bû welat hemû. Yan dua jî kê temenê ê temenê ê zewacê ew jî kê bilind bû ji cem jina û cem mêra jî kê ew jî kê berê zemanê berê qîzik bes digihan dikirin. Niha niha ew ew temenê bilind bû gelekî gelek ji jina taybetî gelekî diaxirin zewacê de. Ev jî kê dihêlê rêjeya ya ya ducanî bi xwe kêm bê yanî wek gotî erebî bijîn nisbet li xwe jî kêm bê. û taybetî de jî ke zemanê şer de jî ke demê şer de jî ke em hinekî pisporê em dixwastin ew ê ê ji dayikbûnê û ê nexweşiyê ji jinan bînin gelek jê bêdûteyî jî ke ew rêjeya wê jî zêde bûye. Yani gelek wek ezîz lihukum ew jî ke di welata zêde bûye giştiyê Sûrî jî ke taybetî herêma ya Rojava. Ev tesîra şer bi rastî li ser vê mijarê heye, li ser vê yekê heye. Doktor, ku eqm çêbibe yanî zarok çê nebin meselen Dayik nikabe, jin nikaribe zarokan bîne, problem ji mêr be yan jin be. Tesîreke rasterast, bandoreke rasterast ya şer li ser wê yekê heye? Helbet em nake yani em nake kî ser lêkolîn ser çênebûna bes gor tiştê em bînin ev dixtorê pîspor ê jina û ji dayikbûna nake em bînin gelek ji nifşê nû ê ku jin û mêr hevdû tênin zarok war çênabin. Berê ev rêjeyanekê kêmtir welatê min hegilkî zêde bû. Berê di cihên hemû 10% jin û mêra ji war şînet bûn. Niha vekî digihê 15 17 gihê 20 jî kêm. Û tiştekî dî jî ke heye xemgîn û taybetî min jî ku hevalê me hemû jî kêm lê mêzan de ber şaxara tê xuya kirin. Rêjeya ê ku jinê mêrê ku zarok war çîna. Ê ku tên ez û spermiya. Ê ku tên ew zilam xwe zilam normal e bes mêr tiştek jê re çênabê. Ew derdikevin Toxeyî nake nîne. Nake di vê dema şer de ev jî kê rêjeya zêde bû. Yani her naçe ilim bîn jinûbin tên dikon sedemê ji çêna bin zarok ji mêr. Berê ji mêr kêm bû. Niha ji nû mêra û taybetî ji mêr bêtir jî ke her sedemê bû zarok çêna. Baş e. Sebebên aborî diktor? Sebebên sereke ne? Pira bijbên sedem gelek hene. Sedema ya sereke me got şer e û koçberî. Sedema dua Sedam Wûrê jî gelek ji xorta ê ku li vir welat me jî kê ya xwenda xwe dikin yan leşkerî pêşewa nake çi leşkeriya ya dewletê yan leşkeriya dijî kê ev jî kê nikarin ji nêvên heta derbas bikin û ya dua jî kê rastî ke jî kê ev jî kê benga me diriya tecrübe me jî kê ji xelkê re ji malbatê me hemû ji erê civakî ve civakî ve jî kê û ser xorta hesenî kin ji nabînin yani zehmet e gelekî di dawatê de di avakirina malekî de Yani em dibîn cana jê digihê digihê yanî temenekî gelkî bin heta karibin jinge xwe bên û heta karibin malkê ava kin. Ev jî kem bîn xort zehmet e ji wan re. Jinê nayên. Ji mesuliyetê ditirsin, biha ye, giran e, nikarin malê bi rê ve bibin. Doktor tiştekî din temenê herî baş ji bo jinê çi temen e ku tê de bibe dayik zarokê bîne? Xwedê binakê tiştekî ê di cîhan de baş e ji aliyê ji aliyê zanistî ve ji aliyê bijîşkî ve Temenê herî baş ji bo ku jin mêr bike 18 heta 25 e. Lê mixabin vî zemanî ne bes teme li cîhanê hemû kî zehmet bû jin xwenda xwe dikin heta ew jî ke pêşeroja xwe dimêzên bêne dereng heta mêr dikin. Bes temenê gelkî baş ê ku jin bi erebî jin xisb fertîl ya ku gelekî toveyê qewîn e ji 18 heta 25 e. Gorî temenê te mêr bike zûtir zarok çêdibin zûtir ducanî çêdibin. Temenên temenê nexweş Yan jî hinekî metirsîdar ji bo jinê çi temene ku zarok tê de bîne? Ê herî baş temenê gelekî ê bibêjim ê gelekî optîmal yani ê mîsalî var bibêjin de ê ku ji 18 heta 25. Na ê ê ne optîmal yani ê ku hinekî yani nexweş be yan jî giran be mesela zarok nexweş derkeve. 850 wir de problemê dî jê cem jinê çê dibin. Hinek ji wana kê ewil şî tovê wa kêm dibî, ew hêkê wa kêm dibin ya dua jî kê pirsgirêkê dî baş çê dibin. Girêkê fîbrom bar çê dibin, hêkê torkê ser hêka çê dibin bara hermonê wa kêm dibin. 850 wir de bin kêm dibî heta digê çîlî çî wir de gelekî tovê jinê kêm. Pêş temelê herî baş 18 Bismillah. Doktor me got zarok kêm çê dibin karê we zayîf dibe kar baş çê nabe berê te dî nizanim hîn ew heye ya tune dema ku jin bi hemil dibû dibirin cem pîrik digotin ne yanî dibirin cem jineke din jinikê ew diwelinda hîn hîn ew tişta heye yanî jin bi hemil bê bibin cem pîrikan bibin cem wan jinan ji bo ku zarokan ji wan re bîne. Rastî dema şer de ew xwe de em em gotî bi zimanê erebî em bêjin em îtîraf jî kê dikin em xwe jî kê em bêjin di zimanê şer de ji dayikbûna normal kêm bo gelekî ya xwezayî hemû bûne yani ya bûne qeyserî ew jî ki sedem newê ema nû navendê ê ji dayikbûna xwezayî nîn li welatê me û heta li Hindû Sûrî jî kê di şer de kêm bûna ya dua çûnhatina jinê zehmet bûwa. Bêje piranê jina dixwazin tên bi filan wextî de ez dixwazim ji dayikbûn bibim yani bi welide. Bi qeşirî bi neştergeya qeşirî. Yani ya ya xwezayê gelkî kêm bû. Rastîka jî kêm bû. Her saransi sürü Mala te ava gelek spas Doktor Ridwan Mihemed pijîşkê ji dayikbûnê ji bajarê Qamişlo. Ser çava ser ser. Ser çavê te sax.